ایوار باش تماشاوانên hêja bi rastî me dixwest got îro şeveke dîrokî ba agê me bi hev re bibûranda digel perçek ji canê Nimirê kêşa miletê Kurd Qadî Mihemed Suheyla Xan lê em lêborînê ji we dixwazin û ew jî xwe lêborînê dixwaze ji ber rewşeke wê tunduristî çêbû û derbasî nexweşxanê bû. Em li hêviya wê bûn ji ber wê soz bi merda ger dikaribê ji nexweşxanê bi çiha wî mavê derkeve ji bo bê temaşevana re bê li ser sozê xwe bê lê mixabin destûra wê nehadan ji bijîşka gokaribê ji nexweşxanê derkeve û amade bê. Rewşa wê hinekî ne baş e. Ji ber vê yekê em lêborînê ji we dixwazin me dixwest ev roja dîrokî got bi xêzên zêrîn bên nivîsandin got em karibin jinekê wek wê bikin mêvana xwe Suheyla Xan bi rastî bi mer amade bû bi mer alîkar bû ta berî saetekê jî soz bi mer da got ez ê ta kes karibim zê hewl bidim got gê karibim ez ji meşfê derkevim ji bo ez karibim were bim lê mixabin destûra wê nehadan ji meşfê nikarîbû heta û mer amade bê. Em şikê lîborînê ji we dixwazin bi rastî me dixwest got gê keça lehengê Kurd Qadî Mihemed got geana bi me re baya û em karîban rû li rû bi temaşevanê xwe re banaya û me dîroka wê û dîroka lehengê kêşa miletê Kurd Qadî Mihemed me nas kir ba bêhtir me banî ba ser ziman bi rastî ew malbatekî xuyanî ne ew xwediyê bengeha kêşa miletê Kurdin gelekî kar û xebat kirine û qurbaniya herî mezindanî ne me dixwest got em bînin ziman lê mixabin belkî rewşa wê tunduristî ne alîkar bû pêrê lê soz bi mer dayê got carekî de bibe mêvana bernameya me em bihêvîne got em jî em karibin rojên bê wê bikin mêvana xwe û em karibin dilxweş û şabin û em hêviya tunduristîkê baş jê re dixwazin got gê bi silametî ew jî vegerin. Temaşevanên hêja dîs em lîborînê dixwazin ev rewş çêbûyê rewşekî nel bala me bû bi rastî lê wiha çêbû em dîsa lîborînê ji we dixwazin û em bîne daxwaza me ew guhîm bînin xêr û xweşiyê de digel şemiya bê gê mêvana me karibe amade be em wê bînin nikaribe hîn rewşa wê ne gelekî baş be em ê mêvanekî dibikin mêvana xwe û hûn bînin xêr û xweşiyê de.